Belê ev gumên nediyariya ji firokeyên rejîma Beşar el Esed ji miletê Sûrî ê azadîxwaz re. Topbarankirin û kuştin û penaberî, barîna bermîlên teqîner bi rojana têne bikaranîn li hemû dever û navçeyên Sûrî. Lê wek diyar e civaka cîhanî û bi taybet rêxistinên mafê mirovan guh û çavê xwe digirin bi ragihandina tundûtijiyê. Îro dihê meha dozdehan bûna 66 saliya li ser emzekirin û fermandariya cîhanî bi mafê mirovan û li bûna vê rojê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriya Yekîtî girava birçîbûnê li bajarokê Girkêlegê bi kar anî. Lê gelo ta çi radeyê rêxistinên mafê mirovan yên hindir û ji derveyî Sûrî dikarîna berevaniyê bikin di ber wan armancê xwe de? Bi rastî jî mafê mirova bi demeke dûr de hingî qedexe bû, ne bi wî warê tê hat xwestin bîranîn bê kirin. Bes va salê dawî de hereka kurdî, tevgera kurdî û miletê cîhanê kesê bindest bi rastî jî hinekî li ser mafê mirova disekinin, hinkî taybetî rolekî dinê de. Ji ber vê yekê em jî wek partî em em vê rojê bîranîn tînin wek tedamin bi mafê mirova re li cîhanê. Em hatine bi rastî em bo mafê Kurdan bi şekil am ino heta niha ne nasnama me ne wa heye heqê xwe nestandina bo Kobanî bo Şingalê yanî bi rastî heta niha wodakî ne gelekî xweş e û em dixwazin em hêvî dikin yanî xweştir bibe wodayê wanakê bizebite û em her bi wa re. Ez bêguman dibêjim negihane wê astê û bi wê asta xwe nerabûne û bi wî rengê ku tê xwestin ku mafê mirova biparêzin nikarîne wê mafê mirova biparêzin û em hêvî ne ku ji wilo bêhtir karibin berevaniyê di ber mafê mirova de bikin û em hêvî ne wê karibin rojê pêş de were yanî. Me ke Kurd me tiştek jê nedîtiye îtlaqen li'ennu 100 sal ser me hebû ser esasê sala îtîfaqiya Sykes-Picot tê çêbû 100 sal ser me danîn va mana 2 sal ku întiha bibin heta weke îro me bi xwe ke Kurd me daîmen însaniyet kiriye û rojekê ji roja heta weke îro cemî'ê munezemata ê dora me ê Ereb ê Furs ê Tirk yê ku herî ku em navana de rojekê ebeden îtlaqen ke ji me va Kurda re û ji mafê me re daîmen qedexekirin. Bi bûneya vê roja cîhanî berêz Mihemed Xelîl Eyûb Serokê Rêxistina Mafê Mirovan li Sûriya Maf wiha ji Arkê re axivt. Bi rastî me destpêkê jî berî niha me gotiye em dibînin ino navnetewî çavgirtinek hebû û ji vê yekê jî heta komîtên mafên mirova jî li gorî berjewendiyên wan welata xwe digirtin ji gelek rewşa. Ji ber ku ne wê welatek an rêxistinek mafên mirova an nexasim rêxistinê desthilat yê desthilat di welatê ku desthilat destê wa de ye divê nehêlin mafê mirova bibê. Ne ku guhdar bin heta bên pêkirin bû nûka werin wê tawanbariyê û dadgeha deynin. Di 1950 de lêvegera destpêka ahengkirina bi rojeya mafê mirovan bû ku dihê meha dozdehan bû rojek cîhanî. Ev rêxistinin ku mafê mirovan yên olî, çandî, civakî, siyasî kirin armanc. Lê ta çi radeyê dikarîne wan armanca pêk bênin û ji alîkî dî ve binpêkirina mafê mirovan hê berdewam e li dijî miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê û yên Sûrî bi tevayî. Berzan Hisên Televîzyona Ark, Girkêlegê.